Cara yekem li vî welatî xizmeta muzîkê bi kurdî dihat kirin. Em bêjim bi sala bû zimanekî ku qedexe bû, tenê di nav malê de dihat axaftin piştî wî êdî zimanekî em bêjin di şanoyê de li hemberî temaşevana bû, ew jî pir eleqe ye, pir bal dikişa. Cara yekem bi zimanê kurdî mîrcanên sînemayê hate çêkirin. Ew eywanê ku berê di destê me de bû êdî kêm me nedikir, yanî li hemû bajara jî wisa bû. Bi van festîvalan re cara yekem kolanan de fîlm hate temaşekirin, bi gel re hate parvekirin. Bi taybet li Amedê, li çar navçeyan, girêdayî van navçeyan li çar gundan, dibistanên çand û hunerê hatin vekirin. Piştî ku me dest bi kurdî kir, ew hejmar bû sê qat çar qat zêdetir bû. Yanî ev heta bala em bêjin dewletê jî kişandibû. Mîrcanên ku bi şaredariyan hate çêkirin tenê ne li Amedê bû, li Batmanê, li Vanê, li Stenbolê hate çêkirin. Ji roja ku kayûm hatin û dest danîn ser hemû destkeftiyên me, dibin banê hemû şaredariyan de êdî yek ziman û yek muzîk perwerde tê dayî. Zimanê kurdî bi tu awayî niha di van şaredariyan de tune ye. Ew ciyê ku me bi keda xwe ava kiriye, me hetanî dawiyê jî biparêzin, divê em xwedî lê derkevin. Bi destên şaredariyan, bi hêza şaredariyan, derfetên şaredariyan sînemaya kurdî hate astekê. Ev jî ji bo sînemageran û ji bo çand û hunera kurdî gavekî gelekî mezin bû. Em ê vê hêzê çanda xwe, hunera xwe biparêzin. Em ê zarokên vî welatî, em ê ciwanên vî welatî, em ê kuçe û kolanên vî welatî, bi zimanê kurdî em ê bê muzîk nehêlin.